Bi dehzaran cûhiyên Amerîkî di meşa salanê ya bo piştgirî û hezkirina İsraîlê daketin kolanên New Yorkê. Lê bo carayekê hejmarekê giring ya xwepêşandaran jî hebû ku plana guherîna kanûna dadverî ya hikûmeta Netanyahu şermezar dikirin. Li İsraîlê jî ev 5 mehên ku bi sed hezaran welatî dijî heman plana Netanyahu xwepêşandanan dikin. Armanca planê kêmkirina hêza dadgeha bilind ya İsraîlê ye û gelek rêberên cîhû yên Amerîkî bi fîkarin ku ger ev yek were pejirandin İsraîl wê êdî nebe demokrasiyeke liberal. Many American Jews like myself Bo cihiyên Emerîkiyên mîna min nasnameya min ya cihîbûnê bi têkeliya me ya Israîlê re pir xurt e. Lewma mirov pir bifikirin ku gelo İsraîl ya niha ew welat e ku bi salên dirêj dizanin, hez dikin, piştgiriyê dikin û bo wê dixebitin. Rêxistinên cûhûyên Amerîkî ji demên dirêj ve piştgiriya hikûmetên İsraîlê dikin ku di nava wan de 15 salên desthilata Serokwezîr Benyamin Netanyahu jî heye. Lê hin şîrovekar dibêjin ku hevbendiya niha Netanyahu ya bi partiyên rastkir û ultra-ortodoks zararê dide vê piştgiriyê. Gelek kes pir xembarin ku wê çawa bê dilxwazî berevaniya İsraîlê bikin. Kesên guhertim pêşgiriya İsraîlê dikin û bi armancên İsraîlî bexşên diravî kirine. Lê ew niha li hikûmeta İsraîlê dinerin ku piştgiriya wê nema pêkane ye. Xencî plansaziyên guherînên dadwerî kanûnên ku ji hêla partiyên ultra-ortodoks ve têne pêşniyarkirin, gefan li ser destêka planiya cûhûyên Amerîkî dikin ku xwe pirtir nêzî cûhutiya nerm û liberal dibînin. if things don't change in Israel. Eger tiştên li İsraîlê neguherin û İsraîl siyaseta snûrdarkirina demokrasiyê bidomîne, çi liberal, konservatîv û yên din bin, gelek kes wê dev ji têgeha dewletek cihiyan ya bo hemî cihiyan berdin û ji İsraîlê dûr bikevin. Hin şîrovekar dibêjin ku protestoyên girseyî li İsraîlê yên dijî polîtikayên hikûmeta rastkir ya tundire ilham dide cûhûyên Amerîkî yên liberal jî. American Jews are seeing a phenomenon in Israel. Cûyên Amerîkî li İsraîlê diyardeyekê dibînin û xwe pir nêzî wê yekê dibînin û loma pir dixwazin piştgiriya wê bikin. Bêguman ev diyarde ne ji hikûmetê re ye lê beşeke mezin ya civaka İsraîlê re ye. Tevî aloziyên bi vê hikûmeta İsraîlê re rêberên cûhûyên Amerîkî hêvî dikin ku peyvendiya Amerîka û İsraîlê xurt bimîne. Lê Serok Biden berevajî bi çanda berê heya niha Serokwezîr Benyamin Netanyahu ve nexwendiye qesra spî. Ji bo raporta Linda Gradstein, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.